Bismillahirrahmanirrahim. Gelî misilmana, însanekî ku di xew de bitirsihî, biçûçik bê yan jî mezin bê, gelo çi duayê bixwînî hew ditirsihî? Pêxember aleyhîsselatu weselam duakek ji me re gotiya, wextê wê duayê em bixwînin, înşeallah em di xew de natirsin. Dua ku Pêxember aleyhîsselam ji me re gotî jî ev dua ye. Eûzû bikelimatillahî tammeti min ğedebihi we şerrî îbadihi we min hemezati'ş-şeyatînî we en yehdurûnî. Dua ku Pêxember aleyhîsselam gotî ev e. Eûzû ez xwe muhafeze dikim. Ez xwe dispêrme Xuda, bîkelîmatîllahî tammetî, bi kelîmê Xuda, bi xeberdanê Xuda, ewan xeberdanê ku tam in, bê nuqsan in. Êdî ez xwe dispêrme Xudê ji çi? Min ğedebihî, ji xezeba Xuda. We şerrî îbadihî û ji şerrê îbadê Xuda. Ji bona ku zerarê nedine min, ez xwe dispêrme Xuda. We min hemezati şeyatînî û ji weswesê şeytan, ez xwe dispêrme Xuda. We en yehdurûnî ku şeytan muselletî ser min bibê, ez bi van kelîmê Xuda tam ez xwe dispêrme Xuda. Însanekî ku vê duayê bixwînî înşeallah di xew de natirsihî. Îbad zerarê nadinê de şeytan weswesê jê re çê nakê. Abdullahê kurê Emr sehabî bû Xuda jê razî bê, zarokê wî ya biçûçik evan kelîmayaz dikirin û têxistna têxiste stûyê wa de. Ema zarokê wî ya mezin yê ku fehm dikirin karîbûn ezber bikin dielimandine va kelîma. Yanî ev kelîma bi wa didana jiberkirin. Êdî em jî heta mumkun bê zarokê me wextê di xew de tirsihan eger ev zarok yanî karibin jiber bikin ezber bikin mihowa bielimênê va kelîma înşeallah Di xew de natirsihin, zerar nagihê wan, şeytan zirarê nadê wan. Ema zarokên nebih yê hê fehm nakin û di xew de ditirsihin, miho karê ser kaxetkê yaz bikê û bêxê lav paçekî de û bêxê stûyê wa de, înşeallah ew jî hew di xew de ditirsihin. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bê.